Li salvegera, şehîdên hivde Xermananê, li bajarê Sinê de çalakî birê ve çon. Li salvegera muşek barana binkeyên hizba demokrat û şitkirîna çendin, kes jî endamên rêberî, kadr û peşmergeyên hizba demokrat li hivde Xermananê ji aliyê rejîma Îranê ve li bajarê Sinê de borêzgirtin jî nav û yadavan şehîdan. Çalakî berfîre a teblîkî ji aliyê endamên û alîgirên tekoşer en hizba demokrat ve birê ve çoye û vêne û trakten taybet bi vê rojê li vî bajarê de hatine belavkirin. Her vîsa li deve nêzîkbûna 26 Xermananê, salvegera şehîdkirîna Dr. Şeref Kendi û hevalên vî, çalakiyên teblîkî yên bi vê hilkefte, li gund û bajarên Rojîlatê Kurdistanê de dest pê kirîne, û li bajarê Kameranê, trakt û posterên taybet bi 26 Xermananê û her vîsa li Takam û kriyana bajarê Mihaba de û gundê kerezeya Şekhan de, beşek jî dîvaran bi dirûşma bi cî hizba demokrat hatine xemilandin.